Silav û demê wê baş bît hevalet YouTubeê dirustkirina îpraxeka kurdewarî îpraxên biharê yê mastî. Ev curê îpraxa gelek xweş çêdibîtin û gelekî sivik ye yanî wisa têt wekî pêşxwarina û miqebîlata. Xwe bi tazan jî gelekî dixweşin heta tu bi mastî bixwî dîsa ve îprax ya spî ye ya mastî ye. Hinde zerzewatê xweşê tê de hey û belgê nîne yê mêwa. Ev îpraxe gelek dikevnarin gelek ji mêje ji pîrê xwe fêr bûne behs kiriye û dirust kirîne û hêşta berî wana jî hatiye çêkirin. Kerem kin gel rêka çêkirinê ka dê çawa pêk ve çêkin. Destpêkê em di pêtivî van cure belga bîn. Bo bernamê kabanî her car xaletê demê behsê belgên mêwa dikir got hek û şinî çêdibin. Got dibêjinê belgên bênavsa. Ceve jî îpraxê bênavsan em dê zîzî çêkeyn û bi sanahîne. Dê pêtivî birincê kurdî bîn sibetê hîrkeyne di nav de. Du gilaset birincê kurdî bûn. Her wisa buqa an pîvazterka dikeyne di nav de. Ku tu çendê bike nav de diriste sîr û kerevse ez dikeme di nav de. Dem me bo bernameyê çêkirîn me nîsk kirinê bes ez dê bê nîsk çêkem. Her wisa em dê catirê keyne di nav de. Bi gelek rêka çêdibin her deverekê bi rêkekê çêdiketin. Helbet bi vê rêkê min ceribandin û bi rêka dijî bi her du rêka xweş in. Tu nîskê jî bike di nav de dixweş in û bi vê rêkê jî. Catir piçekê gir piçekê hîr wisa de ya hişke dê keyne di nav de gelek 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 tam tên. Her wisa dê mastî keyne nav de çar keçikeka wisa dê havêjîne di nav de şîna em tamatê dikeynê li vêrê em mastî dikeyne di nav de û dê baş baş hêde têk vedanê. Digel zeytê helbet zeyt jî dibû hête zêde kirin. Ev me zeyt jî bû zêde kir û her wisa em dê çi lê keyn? Dê baş binê qazanê zeyt keyn û baqilka havêjine dê de. Baqilk jî ya ter e, heke ya ter neba ez dê kelekê tîn me heke wê piçekê pîr bana. Bes baqilka nîye û piçekê ya ter bû dê çêbîte digel me de zîka. Dê hêndê xêbû zêde keyn. Van curê belga tirşatiyê nakenê heke tu hez dikey pîçekê ya mizbît pîçeka leymûn zê bikey bes ev belgê me yê mêwe yê tinî gelek gelek mizin û tam xweş in. Hemî tişt dihêne di navik de têk vedan tu şê filfilka reş bikeyê. Min sade çêkir min diviya tameka kevna kurdewarî di nav de bîtim tenê tama çê ya catirê. Her wisa kerevsê, sîrê ev hemî tam in sibit tam e. Şîna biharata ew tam in. Rêkiya bi sanahiye helbet birincê kurdî xweş tê têtin. Mastê me handî yê mal gelek xweş têtin. Dê înîn belgê dixwe min ava kelandî lê kir da destên min da can bihêne pêçan. Heke tu wekî dijî tarp pêçî her dirist e. Bes min ava kelandî bo belga zêde kir. Belg zî têne pêçan û can têne pêçan digel me da û helbet dê hemî hêne pêçan wekî dilê te dixwazî tu dê rêz keyne di nava qazanê de û gelek gelek îpraxeka sada û xweş e. Û nîk min ev îpraxe bes biharê ya xweş e. Demê hemî tiştê nî bît yê freş bîtin û yê wextê xwe bîtin. Heku tiştê wextê xwe bîtin û mirov wisa bikete xwarineka kurdewariya kevin helbet tameka kevin jê dihêtin û bîrewerî bîrê di kurda têne bîra mirovê ku ev e xwarinek xwarina bab û bapîra bûye. Dê di nav fîk de hemî hêne pêçan û dihêne rêzkirin di qazanê de belgê mêwê bi tenê ye. Gelek xweş gelek bi sanahî wekî min de diyar kirin xwe bo şîv û firavînê dê xweş bîtin wekî miqebîlatê ye. Hekû kevin jî bike selacê de bîne derê tazî bi mastî xwe tiştê hindê xweş nebû. Gelek bijin we te çend methê divanî firaxa kir bes bar bike geleka xweş e çunku xwarineka kurdî ya kevin e. Û ka hîn çawa çê dikin û hîn kê fêr bûyne bo min kene di komêntê de çîrokê divan îpraxa. Û hekû te şinî jî çê kiribî her bi me bide diyar kirin bije min şinî dît an me şinî çê kir an me şinî tam kirê. Ava kelandî me bo zêde kir û dihêlim kelin ka çawa îprax dikelin hinde baqilk mabûn saka kilkê diwana. Ma ew jî avêtine ser hîn zanin baqel gelek ya bi tam e gelî piraxê. Dê dilê xwe hêlim kelin heta nerm dibin. El vêrê yê çêbûn şiklê wan yê diyar e. Dê înîn qazana xwe qulpînîn gel çi îpraxa xweş e nanê tankî, ava mastê, reşadê, kerevsê, bacanê tişeqkirî. Digel tiştê tisa zeytûna îbra xwe xweş e. Di heşta sifra xwe de min diyar kirin bes bo min bû direngî bo min mêvan hat nemazî zî min tasîr kir. Min diviya hemasa ku nîşa bidem îbraxeka xweş e. Hîvî dikem dilê bin ji bîr nekin kanalê subscribe bikin vîdeoyê like bikin û we çi têbînî heye bikine di komêntê de û bimîn bi xêr û selamet û selam.